Careke din PYD û ragihandina xwe sivkatiyê bi sembolên kurdayetiyê dikin û Leşkerê Roj bi nandoz bi nav dikin. Ku malpereke bi ser PYDê ve nûçeyek dûr ji rastiyê li ser Pêşmerge Ebdullah Hisên belav kiriye û ew bi nandoz bi nav kiriye. Di berdewamiya hewlên ji navbirina danûstandinên kurdî-kurdî de di riya binpêkirinan û êrîşa li ser nivîsgehên partiyên ENKSê û girtin û revandina endamên ENKSê, her wiha revandina zarokan, niha ragihandina PYDê Pêşmergeyên Roj bi nandoz bi nav dike û nûçeyên dûr ji rastiyê belav dike. Ku di nûçeyê de hatiye, Pêşmergeyê bi navê Rizgar Hisên beşdarî di şerê Tirkiyê li ser devera Avaşîn de li Herêma Kurdistanê bûye û di encamê de jiyana xwe ji dest daye lê belê ew nûçe tu rastiya wê tune ye û Pêşmerge Rizgar Hisên dema di erkê xwe de di mirineke normal de jiyana xwe ji dest daye. Binavkirina Pêşmergeyên Roj bi nandoz belgeyeke ku PYD û ragihandina xwe tu rêzê li pîrozên Kurdan nagre û di ferzkirina îdeolojiya xwe ya tekalî de berdewam e. Ev kiryar hemû têne kirin da ku fişarê li ENKSê bikin û ENKSê xwe ji danûstandinan dûr bixe. Lê belê tevî hemû binpêkirinên di dermafê ENKSê de têne kirin, Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê herdem dibêje, Em li ser danûstandinan rijdin ji ber ku dikeve di xizmeta gelê Kurd de û em ji bo berjewendiyên gelê Kurd kar dikin. Li aliyekî din, binavkirina pêşmergeyên Roj Binandoz ji aliyê PYDê ve ne cara yekem e, ku berî niha jî Aldar Xelîl wan Binandoz binav kiribû. Ew yek jî bû cihê nerazîbûnê li ba gelê Kurd û daxwaz kirin ku Aldar Xelîl lêborînê bixwaze. Ji alî xwe ve şirovekarên siyasî dibêjin ku dema behsa destpêkirina danûstandinên kurdî-kurdî tê kirin, kiryarên nehezên serkeftina danûstandinan zêde dibe û ew kes li dijî doza kurdî ne û destekên rejîma Sûriyê ne. Niha jî binavkirina pêşmergeyên roj yên destpak binandoz yek ji wan kiryarên kesên nehez ji serkeftina danûstandinan e. Raya giştî jî li ser kiryarên çekdarên PYD'ê nerazî ne û dilgiranên ji pêşeroja Rojavayê Kurdistanê nexasim ku di vê dema dawiyê de çekdarên PYD'ê endamê Encûmena Şax ya PDKS'ê Emîn Îsa El Elî bi awayekî hovane êşkence kir ta ku di zindanên wan de di bin êşkenceyê de jiyana xwe ji dest da û ev bûyer jî wijdana xelkê Rojavayê Kurdistanê hejand.